Serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed dibêje, proseya Cinêv leystûkeke ji aliyê Amerîka ve ye û ew prose bi ser neket. Beşar Esed, serokê rejîma Sûriyê di hevdîtinekî de li gel kenala Rusya Lyom got ku rêkeftina Sûçî wê encamên baş jê werin lê proseya Cinêv leystûkeke ji aliyê Amerîka ve ew jî ji bo rejîma Sûriyê biroxînin. Serokê rejîma Sûriyê di hevdîtinê de wiha got, Armanca welatê Amerîka rûxandina rejîma Sûriyê ye ku wan nekarî armancên xwe di riya xwepêşandanan û piştevaniya teroristan re bi cî bikin û niha dixwazin bi proseya Cinêv armancên xwe bi cih bikin û destê xwe danin li ser Sûriyê ji bo li jêr kontrola wan be. Bi serbar kir ku proseya Cinêv bi ser neket loma wan berê xwe da Sûçî li Rûsyê ku berê demekî şandek ji rejîma Sûriyê seredana Sûçî kiribû. Gotinin serokê rejîma Sûriyê bi rovajî kiryarin wê tin ji ber ku ew dibêje Cinêv leystûkeke ji aliyê Amerîka ve lê nûnerên wê ta niha di proseya Cinêv de beşdar dibin. Di heman derbarê de di sihê cotmeha borî civîna yekem bû ya Komîta Destûra Sûriyê li Cinêvê hat lidarxistin û her sê alî ku her yek ji hikûmeta Sûriyê, opozisyon û pêkhatiyên civatê tê de beşdar bûn û di çarê vê heyvê civîna komîta piçûk ya ku ji 45 endam li xwe digire hat lidarxistin.